Careke din silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyerê FM. Temaşevanên me, guhdarên me ku me da diyarkirin, mêvana me di riya xeta telefonê Redaktora Raperîn Hesen Hevseroka Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê niha li gel min e. Roj baş. Roj baş, xweşa. Spas destpêkê ku tu tevlî programa me bû Doktora Raperîn. Yekser em derbasî naveroka pirsên xwe dibin. Rewşa tenduristî li herêmê niha çi ye? Her wiha tedbîrên we çi ne li beramber herikîna wan rêwiyan ji Şama paytext? Rewşa me bi giştî yanî heta niha ti halat derbarê vîrusa korona li cem me hîna derneketina. Ew jî yanî em karin bêjin tiştekî gelekî baş bû ku heta niha kê me karîbû em xwe biparêzin. Em me karîbû heta niha em vê nexweşiyê nehêlin ku derbasî herêmê me bibê. Bi giştî rewşa tenduristiyê yanî wek her tim em bêjin tiştekî nû tê de nîna her wiha jî yanî em dizanin bi giştî tedabîr û îcraatê ku hatine kirin ew jî hemû ji bo xatirê ku em karîbin pêş pêşiya derbasbûna vîrusa korona li herêmê Cezîrê û li giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Hejmara wan rêwiyên ku ji Şama paytext gihan Qamişloyê çend in em bibêjin? Çi qas in? Yanî ji beriya heftekî bû teban teyara dihat derbasî herêmê Cizîrê dibû ew jî yanî heta niha teyara çara çar teyare hatin derbasî vir dibûn hinek ji wan jî em bêjin eskerê leşkerê rejîmê bûn û hinek ji wan jî ê medenî bûn. Bi giştî niha hejmara gulcema çê bû nêzîkî em bêjin nêzîkî 100 însanî di hecr sihî de li cem me maye. Teban hejmareke gelekî mezin jî ji wan nake bi rastî derketin derbasî hecr sihî nebûn yanî di nav harata de û di nav kolana de ji aliyê rejîmê ve û bi alîkariya wanakê jî reviyan ji ber hecrê nexwestin derbasî hecr sihî bibin. Ji ber wê jî hejmarek hejmara nêzîkî 100 şexsî niha li cem me ye di va cihê hecr sihî de. Doktor Nizam ger radyo li cem te pêketî be hûn deng kêm bikin ji ber deng ne baş digihê me. Tamam cem me nîne di radyo de. Navendên we yên tenduristî ku ji bo van rêwiyan hatine terxankirin amûrên ku tê de hûn behsa wan navendan bo me bikin. Yanî ev cih teban ne ê ne ê nexweşa ye weke ku em zanin yanî ev ê tê de hatine ne nexweş in exlebê wan ema muştebeh in yanî hemî jî tirsa me heye ku ev nexweşiya vîrusa korona bi ware hebe. Ji ber wê jî ev cih mucehez in yanî wek em bêjin wek xaniye hatiye çêkirin tê de mutbax heye tê de hemam hene tê de em bêjin xaniyê cihê razanê tê de hene ema wek amûrê tenduristiyê û tiştê wilo tê de nînin ev ji ber ku ne cihê nexweşan e. Fî hal hinek ji wan ke nexweş bin yanî îştîbaha korona taban nexweşî ne cuda yanî îştîbahatê korona ser wa hebin wî çaxê em dibine cih ne taybet dervî va ciha dervî wa va cihê ku em tê de hakê wa deynin. Em wa dibine cih ne taybet tê de heme xidmatê tibî ji wa re tê çêkirin û tê de heme tiştê ku ji wa re pêwîst tê alîkarî kirin. Yanî di hevdîtinên xwe yê rojnamevanî de Doktora Raperîn we ragihand ku du rewşên şubhet an ku gumankirî bi koronayê ketine hatine tomarkirin. Ev her du rewş li ku derê ne û tedbîrên ku ji bo wan hatin çêkirin çi bûn? Niha ev nakê têstatê ji we re hatine çêkirin. Teban me bi pey wê re jî me birin cihne taybet ne dervî va cihê ku niha ev rêwiyê dî tê de hene. Me birine cihne taybet tê de xidmatê tibî têne xedmandin. Yanî em bêjin teqrîben me birine meşfa yanî. Li wir de ne, di meşfa de ne, di wir de heme tiştê ji we re pêwîst tê alîkarî tê ji we re kirin û heme em bêjin tiştê tenduristiyê ji we re lazim me ji we re pêk anîne heta ku rewşa we zelal bibe. Teban hîna guman ser wa heye yanî hîna ne halatê em bêjin ê serê sedî sed û koronayê ew tenê bes îştîbeh ser wa hebû piçekî arad nêzîkî hevdû bûn ji ber wê me got îhtiyatan me ew danîne cihne taybet. Rewşa tenduristî yên ku di kerentînê de ne an ku di hecr sihî de ne hûn çawa wan çopînin? Teban niha kê seyara îsafê her tim li wir heye tê de kadrekî tibî daîmen tê de heye çi ji wa re pêwîst dibe. Ji aliyê ji aliyê tenduristiyê ve ji wa re tê pêk kirin û heger her tim jî muayena teqrîben hemika dibe tiştê ji wa re lazim heme tê kirin û heta ku doktor ne ixtisayî ji wa re lazim bin yanî tiştine cuda ji wa re pêwîst dibe em ji wa re dişênin eynî cihê wa. Doktora Raperîn em behsa wan muxteberên ku ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçirvan Berzanî hatin rêkirin bo Rojava ku li ser daxwaziya rêveberiyê hatin rêkirin. Hûn di rengekî berfireh behsa anîna wan bikin çawa gihan Rojavayê Kurdistanê? Teban ev muxteber ji roja pêncşemba çûyî ve gihana herêmê Cizîrê. Teban ha hejmara wa di do ye. Her yek jî ji wa li Cizîrê û yek wê li cihekî dî bê. Ev muxteber taban tê de heme fuhusat çêdibin ne tenê PC yanî ne tenê ê em bêjin ê ji bo korona tenê ye. Hakê mebdeiyen ev nake ji me re gelkî pêwîst bû ji bo tehlîlê û tekîda veyrusa korona heger li va ciha hebe. Ev cihazê PCR taban marûf e. Di heme ciha de berê li cem me nebû li vir tenê yek tenê hebû ew jî li Şamê bû. Yanî gelekî me zehmetî dikişand heta ku me ji wa re dişiyandin û heta ku ji me re fehs dikirin yan jî fehs jî nedikirin û netîce ji me re nedihatin. Ji ber wê jî niha kî ev nakê li cem me çêbû bi rastî tiştekî gelekî baş bû gelekî yanî alîkariyê bidê me pêşerojê de. Niha haliyen mewcûd in li merkezekê me taybet ji bo vî cîhazî amade kiriye. Tê de perwerda distênin. Hinek doktorê pispor û kadrekî fennî pê re hatibû ji bo perwerdê bidin serê. Heta niha jî hîna berdewam e. Perwerdê wa jî û gelekî wê bi encam bê. Yanî em bibêjin îmkaniyên Rêveberiya Xweser tune bûn ku wan cîhazan an wan muxteberan bînin Rojavayê Kurdistanê. Buhayê wan buha bû an nirxê wa buha bûn yan çawa? Ne mesela nirxê wa buha bûn lê weke ku hûn zanin ev cîhaz zû bi zû kes yanî nadina Rêveberiya Xweser yanî hinekî hîsar û em bêjin tişt ser me hene qedexeya heme amûr û alavên ê tenduristiyê heye. Ji ber wê zehmetî heye ku em bêne herêmê me lê ema mesela ne ya wê yî em bêjin yanî nirxê wê yî biha ye ji ber wê. Di muxteber tenê hatine wê gelo muxteberên din bigihin Rojavayê Kurdistanê ji alî Başûrê Kurdistanê yan? Yanî li gorî ji me re hate gotin teban wê niha çaredî jî gereke werin. Ji teka hîna em meyzên kengî bigihin çawa bê ew jî çilo ye. Wê tenê li bêjin li Qamişloyê bin yan wê belav bibin li herêmên din? Teban wê yek tenê li herêma Cizîrê hebê. Êdî wê her yekî belav bê li herêmekî dî li gorî îhtiyaciyê teban. Belê. Îmkanên we yî heyî em bibêjin Doktora Raperîn ku hûn bikarin rê li ber belavbûna vîrusa koronayê li herêmê bigirin? Yanî ya herî ya herî muhim bû ku yek xwe biparêze ji nehêlê ku halat cem me derkevin. Eger halat jî derketin xwedê neke yanî yek pêşiya wê nake bi hewlê bigire û nehêlê belav bibe. Ev îcraat û tedabîrê ku Rêveberiya Xweser ev demeke girtiye bi nêzîkî heyvekê çêbû jî me girtin ji bo xatirê ku em karîbin pêşiyayê bigirin berî ku derbasî cem me bibe. Teban tiştekî gelkî baş bû ku hudûd heme hatine girtin, meabir heme hatine girtin, çûn û hatin qedexe bû. Ev nake yanî ji salihê me re bû ku me nehişt ji derve derbasî herêmê me bibe. Niha ya ser me maye ku em hîna jî em karîbin îltîzam bikin û bi va tedabîra ku Xwedê neke heger derket jî em nehêlin belav bibe. Heger belav bû jî yanî em karin bêjin cem me îmkaniyatê me yê tibî her kes jî dizane bê çawa ne. Yanî ser hîsara ku ser me heyî û ser zehmetiyê ku me kişandin û ser ku berî niha jî şer bû hebû her tişt jî hebû. Ji ber wê jî hinekî em bêjin îmkaniyatê me yê tenduristiyê gelekî zayîf bin. Heta niha jî em çiqasî hewl didin ku em her cihê xwe bikin bi yanî cîhaz bênin her tişt bênin ema dîsa jî zehmetiyê dikişêne ji ber ku ji rêveberiya xwe ser re nayên yanî her her wiha ku her hinek pê behsin û tên ji bo rêveberiya xwe ser cih de sekinênin. Erê ji ber wê jî zehmetiya em gelkî dikişênin di vî alî de. Êdî em nihakê hewl didin yanî em îmkaniyatê xwe hîna jî pêş bixin ku em karîbin pêşiya vê nexweşiyê bigirin. Hejmara ecîzeyên oksîcînan em bêjin li cem Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cizîrê çend in? Yanî bi giştî li herêma Cizîrê nêzîkê 27 menfese hene. Ew jî hejmareke gelkî biçûk e li gorî herêma Cizîrê li gorî hejmara hejmara miletê di vir de heyî. Teban em hîn jî hewl didin ku em hinekê dî jî bên lê em belkî hinekî demê bixwe. Doktora Raperîn dezgehên ragihandinê dane zanîn ku Hevpeymana Navdewletî alîkariyên tenduristî bi buhayê melyon û 200,000 dolarî şandiye ji HSD'ê re. Ev agahî çi qeysî rast in bibêjin? Yanî heta niha tu bêjin tiştekî lê qîmet negihaya herêmê me. Heta niha jî yanî alîkariyê ku hatine kirin tiştine gelekî bê qîmet bûn bi rastî. Tiştê ku me dixwest ne ew bûn. Heta niha jî tu yanî tu tu alîkariya cidî negihaya destê me. Yanî tu rastiya vê nûçeyê tune yî? Yanî na heta niha na hîn tiştek negihaya destê me. Yanî wana kê soz daye ama hîn heta niha tiştek negihaya destê me. Zehmetiyên ku têne pêşiya we wekû desteya tenduristiyê çi ne? Yanî bi rastî ya herî giring ino em bêjin îltîzama milet gelekî bi tedabîrê ku me girtine nîne. Bi rastî ev gelekî zehmet e ji me re. Ji ber ku îltîzam nakin ji alîkî ve. Hinekî ew jî bi giraniya vê meseleyê nahisin. Gelek ji wana jî bi sivikbûn lê dimeyzênin. Ino na û nayên cem me wilo wilo. Ji ber wê jî yanî gereke bêhtir ew milet pê xwe yanî va tedabîra îltîzam bike ji alîkî ve. Ya dî jî zehmetiyê em herî dikişênin bi rastî di aliyê nexweşxana de yanî nexweşxanê me weke ku her kes zane hinekî yanî derfetên cem me hindikî kêm in. Em hewl didin ino bêhtir em wanakê pêş bixin lê heta niha jî ev îmkaniyatê me ne. Aliyên xwecihî û navdewletî ku bi we re di nava têkiliyan de ne kî ne? Yanî bi rastî me hewl da gelekî em siha alemî re tewasul bikin lê gelekî ji nav wa jî em bêjin alîkarî ebeden nebû. Heta îstîcabe jî nebû. Yanî gelekî jî gotin ino ne di riya nîzamê re bê em nikarin te alîkariyê bidine we ne yê ne ê tibbî ne ê dî jî ebeden yanî ti alîkarî nebûn. Wekî dî jî ev saziyên navnetewî em bêjin munezemat na hinekî hene li vir kar dikin em bi ware tekiliyê de ne lê bi giştî yanî tekiliyê me hinekî kêm in vî alî. Yanî ti alîkarî heta nînha ji aliyê Rêxistina Tendirustiya Cîhanê ve bo we nehatiye pêşkêşkirin. Na ebeden heta niha ti alîkarî çênebûye. Gotinek dawî bengewaziyek te hebe Doktora Raperîn bo hevwelatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di vê rewşa çember a hatûçûnê de. Yanî bi rastî ya herî muhim ku her kes pê îltîzam bike. Bengewaziya min jî ku ew e her kesî bi cidiyeta vê meselê bihisê û mesûliyeta wê jî bihisê. Yanî yek hinekî yanî çend roj mane yek pê îltîzam bike yek karîbe xwe biparêze û aîlê xwe jî biparêze ku nêzîkî vê yanî ev nexweşîn nêzîkî me nebe û em karîbin pê Yanî em karîbin jê derbas bibin. Spas ku tu tevlî me bû Doktora Raperîn Hesen Hevseroka Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Spas xweş. Guhdar û şopînerên Radyoya Bûyer FM li bendî me bin xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin.